Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirê wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku pey rêyê çû şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Bîstê meha Cemaîzul Axirê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ku çardehê meha Sibatê ya ji sala 2020 a roja Înê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana pîroz. Sûretê Îbrahîm ayeta nozdeha heta ayeta 24 a bi Mala Muslim ê Mala Mezûr a em vê dersê dixwînin. Rabbê alemê wê hinek ayet û nîşanên ku dîlaletî li ser mezinatî û yekîtî û qudret û ezemeta Xwedê bikin di vir de wê nîşanê me bikin. Bismillahirrahmanirrahim Elem tera Ma qey wi nabînin? Ma tu namêzênî? Enne Allaha ku Xwedê Teala xeleqe semawatî wel erd, Xwedê Teala asîman û erd xuliqandine bîl heqî bi rastî yanî ne xuliqandina van ne tiştekî batil û pûç û bê hikmet û bê sebeb e. Çêkirina asîmana û çêkirina erdê Xwedê Teala bi hikmet û bi sebeb û ji bo gayetekê Xwedê Teala çêkiriye. Ma û nabînin vê xulqê te erd û asîmana. Yanî ji xwe re lêmêzênin, îbretê bistênin, zanibin ku ji wan re xaliqek heye, î bi tenê ye û qudreta wî pê ji xwe re daw nas bikin. În yeşa yuzhibkum. Gelî însan heger Xwedê Teala bixwazê wê we bibe hilakê, Wê we bibe û we yatî bî xelqin cedîdin û di şûna we de wê hinek mexlûqatine nû wê bibênî, wê bênî. Yanî gelî însana ji boyî naskirina min, ji boyî ku hûn îmanê bi min bênin, îlahtiya min hûn qebûl bikin, Rabbîtiya min hûn qebûl bikin, evqa ayet û nîşan in di kaînatê de, di erd û asîmana, tiştên navbera erd û asîmana de ne, ji boyî ku hûn îmanê bênin. Ha heger hûn îmanê newênin jî qey yanî wê çi zerar li Xwedê bibe? Ku Xwe Teala bixwaze karê we bibe, we bibe hilakê û di şûna we de qewmekî nû, însanne nû karê bênê. Wa ma zalike alallahi bi ezîz. Ev tişt li cem Xuda ne wilo zêde giran e. Ev tişt li cem Xwedê giran nîne yanî ne tiştekî zehmet e. Xwe Teala bike wê ke yanî karê bike. Deydê roja qiyametê mexlûqat hemû wê wene huzûra Xwe Teala. Ve berezû lîllahî cemî'en. Roja qiyametê mexlûqat hemû wê êne huzûra Xwedê Teala. Wê ji Xwedê re zahir bibin. Kes nikarê xwe veşêrê. Kes nikarê xwe bir devê de bikê. Kes nikare xwe ji ber Xwedê xilas bike. Wê hemû zahir bibin ji Xuda re, wê êne huzûra Xwedê Teala. Îdî hingî wê rojê avanê ku di dinyayê de ê zeîf û bindest miletê ku li pey serok û mezin û girregirrê xwe çûne û îdî van serok û mezina milet ji rê derxistine, berê wa ji riya Xwedê zîvirandine, îdî ev miletê ku li pey wa çûwa wê hal û gazina xwe bikin. Feqale zu'afau vanê zeîf ê bindest milet ê ku li pey şopa serok û mezinê xwe çûna wê bibêjin lillezîne istekberû ji vanê ku xwe ji qebûlkirina heqiyê xwe qure kirine vanê mezin ê ku dawa mezinatiyê kirine Xwe mezin dêrana û êdî milet jî li pey wa çiwa. Berê miletê xwe berê însana ji riya Xuda zîvirandine, ji şerîeta Xwedê vegerandina û dane berê milet dane ber qanûn û nîzamê xwe û dawa îlahtiyê kirine û dawa rebbîtiyê kirine û milet jî li pey wana çiwa. Êdî van miletê ku li pey şopa wa çûna wê ji serok û mezinê xwe re bibêjin, Inna kunna lekum tebe'en. Yê bê muheqeq di dinyayê de em li pey şopa we bûn, em tabi'ê we bûn, em li pey we dihatin. Fehel entum muxnûne enne min ezabillahi min şeyin. Ma gelo êdî hûn ê hinek ezabê Xwedê hûn ê ser me bidin alîkî? Ê di dinyayê de em li pey we bûn. Kayî hinek ezab ser me bidin alîkî. Neyên û gava ezab ser me de werê. Qalû, îdî ev serok wê ji miletê xwe re halo bêjin. Qalû, avane wê bibêjin lew hedanallahu lehedeynakum. Got eger Xwedê Teala em hîdayet kirbana me jî me yê win hîdayet kirbana. Yanî Xwedê Teala me hîdayet nekiriye me jî me we hîdayet nekir. Yanî Xwedê me ji rê derxist êm îdî me jî me win ji rê derxistin. Mesela radibin dîsa dikine sûcê Xuda haşa. Veya ku nehatine hîdayetê navê wala Xwedê pêxember ji me re şiyandin, kîtab ji me re şiyand, ev qat delîl û mucîze di kaînatê de şanî me kirin, aqil da me ji bo ku em wî nas bikin û em pey wî herin, em îmanê pê bênin. Ev veya nabêjin. Wala êdî me jî me me çavê xwe ji ba heqîqeta re me girt û me guhê xwe ji dengê heqiyê re me xwe ker kir, me xwe girt, me biya wan nekir û me eks û înad me kir. Vê dê nabêjin. Dibê wala xwe Teala me hîdayet kirban dibê me jî me yê wê hîdayet kirbana. Êdî avan serok û mezina dîsa ji miletê xwe re dibêjin sewaun aleyna ecezî'na em seberna. Dibê weke heve ji me re çi em bêhna xwe teng bikin û çi em sebir bikin. Em sebir jî bikin li ser vî ezabî û em bêhna xwe teng jî bikin weke heva. Ma lena mîn mehîsin ti xilasiyeka ku em xwe bavêjin li xwe xilas bikin ji vî ezabî nîne. Cihekî ku em xwe jê xilas bikin nîne. Yanî ne weke dinyayê eziyetê ku di dinyayê de bi serê miho de werin, miho li ser sebir bike, divê ku bi selametî miho jê xilas bibe, tu sebir neke bêhna xwe teng bike, derna da tu bêhna xwe teng bike tê jê xilas bike, tu sebir bike tê bêhna xwe jê xilas, tu li ser sebir bike divê ku tu jê xilas bibe. Îdî ya cehenemê ne wilo ye, tu dixwazê sebir bike, tu dixwazê em sebir nekin, weke heba tu xilasiyeke me jê re nîne. Weqale şeytanu îdî şeytan dibêje lemma qudiyel emr çi zamanê ku îş safî bû yanî ehlê cenetê ketine cenetê de û ehlê cehenemê ketine cehenemê de û îdî ehlê cehenemê hemû li dora şeytan kom bûn. Malûm e serekê wan şeytan e. Şeytan Ew hemû ji lê derxistina. Êdî wê şeytan ji wan re bêje, Înnallaha we'edekum. Muheqeq Xwedê Teala ji we re sozek da, we'del heqqî. Soza Xwedê heq bû, gotibû, Ez ê we mirênim, piştî mirinê ez ê we sax bikim û nêne huzûra min, ez ê we ceza bikim. Xwedê Teala soza xwe anî cih. We we'edtukum, min jî ji we re min sozek da, min got heyra piştî mirinê saxbûn nîne. Hûn ê birizin. Min jî min ji we re sozek dabû heta ku îdî we biya min kir û we bêemriya Xwedê kir, Feexleftukum, min soza ku ji we re dayî min vir derxist. Min soza xwe min tê de vir kir, lê belê Xwedê Teala soza heqiyê da û soza xwe anî cih jî. Wa ma kane lî aleykum min sultanin, got ti qewetekî ya min, kotekiyete min ser we nebû. Yanî ne min win bi zorê anîne ser riya xwe. Lê naxwe çilo çêbû, Îlla en de'ewtukum, min bakire we, festecebtum lî, we jî we cewaba min da. Yanî min kotek bi zorê, bi hukmê zehmetiyê, bi zorê, bi serdestiyê min berê we nedaya riya xirabiyê. Min bakire we, min got halo bikin, we jî we biya min kir. Yani awa ji dawekirinekê pê ve min tiştekî ji we nekiriya. Festecebtum lî. Naxwe fela telûmûnî, lewma li min nekin, welûmû enfusekum, lewma li xwe bikin. Ev şeytan wilo dibêje ji ehlê cehenemê re, dibê lewma li min nekin, lewme lewma we ya, ti gazina ji min nekin. Ha ku min kotekî, min we anîbê ser bêemriya Xwedê Teala, min we anîbê ser riya kufrê, Yanî we nedixwest hûn werin, lê min we bi kotekî anî û we jî neçarî we nikarîbû xwe ji nav lapê min xilas bike, haydê hingî heqê we heye hûn li wan bikin. Lê min ew teklîf li we kir, we jî we teklîfa min qebûl kir. Wa ma ena bimusrixîkum. Ez nikarim bi hawara we ve werim. Ez nikarim ti tiştî ji we re bikim. Wa ma entum bimusrixîye û hûn jî nikarin bi hawara min ve werin. Yanî ne ne ez karim tiştekî ji we re bikim, ne hûn dikarin tiştekî ji min re bikin. Înnî kefertu bîma eşrektumûnî. Ez înkar dikim weya ku we ez kirime şirîkê Xuda, ez kafirê bi vê me. Yanî ez qebûl nakim. Yanî veya ku we ez kirime şirîk ji Xudê re, we ez kirime şirîk we biya min dikir, we biya. Min we emrê min tanîne ci, we rêya ku min da ber we we tanî ci, we ez dikirime şirîk ji Xwedê re, ez vê şirîkatiyê înkar dikim. Mîn qebl û berê, ewa ku berê we ez dikirime şirîkê Xwedê yanî di dinyayê de ez pê kafir im, yanî ez înkar dikim. Înnî kefertu bîma eşrektumûnî. Êdî Xwedê Teala dibêje, ev heta niha ji texaliya navbera ehlê cehenemê û şeytan û wa serok û giregirê wan a, êdî neyî Xwedê Teala dibêje, dibê, Înne zalimîne lehum ezabun elîmun, muheqeq zalim yanî kafir ji wan re ezabekî bi êş heye. Xwedê Teala gelek deverê Quranê de gava behsa kafira dike dibê zalim. Behsa zalima dike yanî meqsed jê kafir. Lewra zalim kîn in? Kafir in. Di ayeteke din de dibê wel kafirûne humuz zalîmûn. Kafir in ê zalim. Yanî zalim kafir in. Ê kafir zulmê dikin. Îdî zulm çi ya? Neheqî. Tu tiştekî neheqê te bê tu jekî bistênî. Mesela ev telefon ne ya te ya, telefon telefona min e tu ji min distênî. Eva te zulm kir. Ev jî zulm a. Ev zulma biçûk e ku em xwe bi xwe di nav hevdu de em zulmê li bikin, em neheqiyê li hevdu bikin, tişta ku ne heqê me ye em jî em ji hevalê xwe xesp bikin. Êdî zulma mezin çi ya? Weke ku sûretê Luqman de Hezretî Luqman ji kurê xwe re şîret kiriye gotiye ya buneyye la tuşrik billahî, ey kurê min û şirîka ji Xwedê re çêneka, lewra inne şirke la zulmun azîm, şirk zulma mezin e. Ava ku ev heqê qanûnçêkirinê, heqê îtaet û teslîmiyetê ku ji Xwedê tenê re ya, vê heqî, vê heqê îlahtiyê û Rabbîtiyê ji Xwedê distênin û li hember qanûna Xwedê, li hember şerîeta Xwedê qanûn û nîzameke din çêdikin û berê însana didine va qanûn û nîzama, eva zulmê dikin li ser wê erdê heqê Xwedê ji Xwedê xesp kirine. Wî heqê Xwedê ku qanûnçêkirin a wî tenê ya, wî heqî ji xwe re didin. Ava bûne kafir, bûne zalim. Zulma mezin ev e. Êdî Xwedê Teala dibê zalim, ji wan re ezabekî bi êş heye. Ve udxilellezîne amenû ve amilûssalîhatî, vanê ku îman anî û emelê salih kiribin, tiştê qenc kiribin, tişta ku Xwedê û Pêxember jê razî ye. Emelê salih çi ye? Çiqas tiştê ku Xwedê û Pêxember jê razî bin, menfîeta wê dinya û axiretê hebe. Ev emelê salih e. Hay dîwanê ku îman anîbûn amelê salih kiribin xwe Teala watêxê çi da? Cennatin ku tecrî min tehtîha el enhar watêxê nav baxçe ne wilo ku di binê wan re çem diherikin. Xalidîne fîha wê dewamî tê de bimênin bi îznî rabbîhim ev jî bi destûra Rabbê xwe yanî Rabbê wana ev destûr ji wan re daye ku bikevine va cenneta de. Tehiyyetuhum fîha selam. Ehlê cennetê di cennetê de çi gotinê hurmetê bi ji hev re dine nîşandan. Yanî selama wa çi ya? Tehiyyeta wa. Tiştê ku melaîket selamê li wa dikin yan Xwedê Teala ev e, selam. Yanî ji teref Xwedê ve ya ji teref melaîkete ve melaîket ber wa re dibûrin dibê selam. Neka wextê me nîne zanê divê ku em herine Weşaneke din îda me pirsa niha. Ma go bes sîdon. He? Ne bes wextê. Na ayeteke dî jî maye. Saet 8 wextê me hê 4 deqîme mane. 3 deqîme. Yani tehiyyetuhum fiha selam. Tehiyyeta wana tê de çi ya? Selam. Yani ew bê selam li ser we bê. Win ewleyiyê de ne. Tirs li ser we nîne. Elem tara, ma qey tu namêzênî ey însano, keyfa zaraballahu meselen, Xwedê Teala çawa mînakek anî, Xwedê Teala meseleyek ji we re beyan kir. Ew mesele, ew mînak çi ya? Kelîmetan teyyîbeten, gotineke paqij, gotineke qenc û xweşik, got çi? Got la îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah nînin. Mesela. Gotina teyyîb, gotina paqij, gotina xweşik, gotina spehî ev e ku bê La îlahe îllallah. Xwedê Teala ji kafira dixwaze ku bibêjin bê La îlahe îllallah. Dibên îlahtiya min qebûl bikin. Nabê La xalîqe îlla Allah ji Allah pê ve ti xaliq nînin. Ji xwe kafir xaliqtiya Xwedê qebûl dikin. Kafir dibêjin bê Xwedê haya erd û asîman xuliqandiya. Lê belê îlahtiya wî û Rabbîtiyê qebûl nakin. Mana îlah çi ya? Yanî ew tenê karê emr û fermana bike, qanûn û nîzam û şerîeta deynê ji ebdê xwe re. Îdî kafir dibê çi? Dibê na wela em îlahtiya wî qebûl nakin, em xaliqtiya wî qebûl dikin em îlahtiyê qebûl nakin. Mana îlahtî çi ya? Yanî hakimiyet ne ji wî tenê re ya. Di tişna de hakimiyet ji wî re ya. Hakimiyet ji me re jî ya. Em jî em ê qanûn û nîzama çêkin. Ay la ilahe illallah gotina xweş ev a. Ev gotina la ilahe illallah ke şeceretun teyyibe weke dareka qenc û paqij a, asluha sabîtun we fer'uha fis-sema aslê wê, rayê wê, qurmê wê ku di erdê de cih girtî bê û çiqlê wê bilindî asîmana mû bin bê çawa ana dareka ku rayê wê Tam wilo di erdê de li devereka bi av wilo xweş bi cih bû bê sabit bê û çiqlê wê jî belawela bû bin ma ne dareka xweş a. Belê. Haydî ev gotina la îlahe îllallah jî gotineke wilo ye. Eslê wê li erdê de bi cih bûye û çiqlê wê bi li asîmana a jê çiqil jê diçin bela bûna. Îdî ev dar îdî mesela vê darê berdewam a. Lê belê divê ku em vê dê bisekinin înşallah em ê siba dîsa ji vê mesela vê darê la îlahe îllallah ji bo ku peve eleqedar em ê înşallah berdewam bikin. Gelî temaşevana niha bi xêr înşallah di tora rengîn de weşaneke me ya zindî heye. Li wê de em benda we ne pirsê we hebin û nê pirsê xwe bikin. Ji ber ku me gotibû saet li heşta înşallah bername me wê dest pê bike. Em li wê dirê benda we ne ku înşallah hûn pirsê xwe bikin. Û dîsa hêviya me ji we ev e vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin bila xêra we bê. Wa axiru da'wana en elhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rebbê alemê ye.